Guh bidir. Sade bistaye guh bidir. Baye şiari gujguje. Dünya siyaset roniye tenha li Kurdistan mije. Millet hemî rabûn ji xew, lê milletê Kurd ta niha kevneperest e pir nezan, bi paş demaye mêrkuje. Ji hev re xwînxwar û neyar, carek ji xew nabin şiyar. Ji dijminan ra dost e ew, dil sade û dilpaqije. Li her cihî bûne dubend, dijmin bi wan bûn dewlemend, karê neyaran tim tewaş, karê me Kurdan tim rije. Nexwendî mane har û dîn, ma guh didin wijdan û dîn. Çûn estêran rast û çep, Kurd ta niha jî xwîn mije. Guh bitne sazên milletan, sîmfoniyên şêrîn û xweş, sazên me jî bi paş deman, heyran û şer û lavije. Garis me çandî gewr û zer, bê wan ezim îro li ber. Zerzûr û çiqreş û çivîk, hawir li ser qîr û qije. Ger şorişa karker neyê, ev ber wilo naçî serî. Çi bikim cigerxwîn kalemêr, çendan ku hê jî dilbije.